Her sal di demsala havînê da karkerên Kurd yên Bakurê Kurdistanê kupranî ji bajarên Amed, Riha û Mêrdînê ne. Ji bo mehu nîvekî berê xwe didin behra reş ber bi bajarên wek Ordu û Giresunê tên. û li vir karkeriya demsalê ya findiqan dikin. Beriya sê çar salan cihê mayîna karkerên Kurd gelekî xirab bû. Di konên bi talûke û bê ewlêda diman. û car caran jî lehî bi ser wan de dihat, car caran jî ew rastê tundî û tûjiya nijadperestên Tirk dihatin. Lêbelê di sala 2017 da piştî giştînameya Serokwezîrtiyê, Sîstema MTP yanî Sîstema Agahiyê ya karkerên demsalî yên çandiniyê hate avakirin û êdî li her bajêr û navçeyên ku karkerên demsalî tên navend û tesisên civakî hatin avakirin. Niha ev navend li navçeya Altın Orduya bajarê Ordiyê ye. Beşekî mezin karkerên Kurd ji bo ku debara xwe bikin tên vir û berhevkariya findiqan dikin. Dawiya meha Tîrmehê û destpêka meha Tebaxê êdî dema berhevkarî û bêdera findiqan e. Beriya ku karkerên demsalî bên li vê navendê bo wan amadeyî tên kirin. Balkêşê ku amadehiya karkerên demsalî jî dîsa karkerên Kurd yên înşaatê dikin. Ez Yunus Polat Sêrtê me em hatine vê elektrîkê Ordu fundiq îşçisiyan e vê emînin em ê elektrîkî şî wan hazir kin ji wan re qenê ji xwe re vê emînin tuwalet û muwaletê wan lavabo mavabo elektrîk televizyon îşê wan ê îhtiyacê wan e. Nûnerê HDP yê Ordiyê Vedat Şensoyê ku bi salan e bi pirsgirêkên karkerên demsalî re eleqedar dibe dibêje. Piştî hewl û têkoşina karkeran û mafnasan, dewlet êdî ji bo karkerên Kurd navend û tesisên jiyan û mayînê amade kiriye. Kürt fındık işçileri yaklaşık 25-30 yıldır Karkerên demsalî yên Kurd zêdetir 15 salane ku tên vir û findiqan berhev dikin. Berê rewşa karkeran gelekî xirab bû. Av û ceyran tune bû. Tu şert û mercên mirovî tune bû. Tu aktîvîteyeke jiyanî tune bû. Lê piştre navendên wiha hatin avakirin û êdî nîsbeten rewşa wan baştir bû. Lêbelê dîsa ev tam heqê nastînin û keda wan tê xwarin. Suat Bayezidê mamosteyê teqawutçî dibêje. Berê nêrîna xelkê bo karkerên Kurd xirab bû. Ew car caran rastî êriş û tehdê jî dihatin. Lêbelê êdî bi avakirina van navendan û ji ber pêdiviya gel bo karkeran hinekî nêrîna wan bo karkerên Kurd guheriye. Karadeniz bölgesi yani bu bölge fındık Herema Behrareş bi fındık û çayê de bara xwe dike. Berê bi usûla zibare û îmeceyê fındık dihatin çinîn. Lêbelê niha ew adet nema. Jiloma jî êdî karkerên Kurd tên bercih dikin. Karkerên Kurd di vî îşê de gelekî jî hatîne. Berê li dijî karkerên Kurd êrişên nijadperestî pir diqewimîn. Lê niha ji ber mecburiyetê be jî tevlî wan nabin. Lêbelê dîsa jî li Herema Behrareş nijadperest pirin. Li navçeyên Altın Ordu, Fatsa û Ünyeya Ordiyê her sal li çar cihên cuda tesisên kombajaran tê avakirin. Her wiha êdî bi avakirina van tesîsan ji bo pêşî li karkeriya zarokan bêgirtin jî hin xebat û çalekiyên perwerdeyî, civakî û werzîşî jî tên kirin. Omer Sönmez, Kurdistan 24, Ordu.